Wî di xewna xwe de her tişt bi çavan dît. Zeynê, Taharxan, Gulê, bavê Gulê, bavê Bengîn, dengbêj û stranvanê welêt rûniştibûn, li çepikan dixistin û dixwestin ku Evdal stran bibêje. Tevgera wan xurt, rûyê wan bi nûr bû. Wan bi kêf û henek bang li Evdal dikir. Şêx Silê jî li wir bû û li bilûrê dixist û rê li ber Evdal rast dikir ku Evdal destê xwe bibe ber guhê xwe û qutiya dilê xwe veke. Dotira rojê Evdal xewna xwe bi girîn ji Gulê re got. Girîna wî hem ji kêfxweşiyê hem jî ji xemgîniyê bû. Ezîzên ber dilê wî hatibûn xewna wî. Lê ew ê êdî bi tenê bihatana xewna wî. War û hebûna wan di jiyana Evdal de êdî xewn bû. Gulê bi xebera xewnê kêfxweş bû û jê re got, Evdalo, mehrûmo, dermanê dil sebr e. Sebir jî ji xebat û şoxil pêk hatiye. Xelkê baş gotiye, hesinê ku neşoxile zengarî dibe. Ma te fehm nekiriye ew bi çi armancê hatine xewna te? Ew dixwazin dengê te neyê birîn û dengê stranên te li ezmanan be, lehiya dilê te nemiçixe û her berdewam be. Evdal bi hinekê din jî şêwirî. Wan jî mîna Gulê gotin. Bi ser gotina Gulê û dostên din, Evdal dîsan destê xwe bir ber guhê xwe û rahişte tembûr û bilûra xwe. Evdal Bengîn jî girt ba xwe û wan bi hev re tarîtî û bêdengiya şevê qelaştin. Bengîn êdî bûbû mêrekî çeleng û dengbêjekî jîr. Ew li ber destê Evdal mezin bûbû. Digel ku ew xort bû dengbêjekî bi dilê we jê derketibû. Kemilandin û pêşketina Bengîn fikreke xiste hişê Evdal. Ma wî nikarîbû xortan li dora xwe bicivanda û wan hînî ders, adet û usûlên dengbêjiyê bikira. Ev fikir kete hişê Gulê û heval û dostên Evdal jî. Mekteba Evdal bi vî awayî hate meydanê. Hingê li welêt bi hezaran dengbêj hebûn. Hema çi bigire di her war û gundî de çend dengbêj hebûn. Dengbêjî, stranvanî, çîrokbêjî, govendgêrî bi qedr û qîmet bû. Welat feqîr û nezan bi tenê ji dinê dûr bû. Xwendin û nivîsîn kêm, qise û gotin bi quwet bû. Rêber, pêşeng û xwediyên qise û gotinê dengbêj bûn. Terbiye û perweriya dengbêjan ne bi xwendina mekteb, medrese û xwendegehan lê bi ders û tecrûbên jiyanê bû. Dengbêjî û hunermendî adetê bav û kalan bû. Ji doh hatibû ber bi rojên bê diçû. Û pîrê dengbêjan Evdalê Zeynikê dest bi hînkirina ciwan û xortan kiribû. Mekteba Evdal li welêt deng da. Ji gelek warî gelek xort hatin. Evdal li kêleka mala xwe du xanî dan ava kirin û xort li wir bi cî kirin. Û axa, beg û mezinên kurdan bi mesref, xwarin û vexwarina şagirtan rabûn. Hingê bêhna Evdal hinekî vebû, hişê wî hate serê wî. Ew mij û dûmana ku bi ser mala Evdal de girtibû belav bû. Hilm û bîna xortanî û şênahiyê li malê belav bû. Evdal bi kêf û daxwazî bi karê xwe rabû. Wî dest pê kir û xort hînî adet, qayde, rê û usûlên dengbêjiyê kir. Evdal dersên ziman û edebiyata kurdî jî dida û şair û nivîskarên kurd ên sedsalên yazdemîn, dozdemîn, sêzdemîn, çardemîn, pazdemîn, şazdemîn, hevdemîn, hîjdemîn bi şagirtan didan nasîn û şi'r û eserên şair û nivîskaran dixwendin. Evdal stran, destan, mesele û efsane şeh dikirin û kahiniyên wan digotin. Dost û hevalên Evdal ên dengbêj jî dihatin, carnan bi rojan, carnan bi mehan li wir diman û alîkarî li Evdal dikirin. Evdalê dewr û dewran dîtî behsa tecrûbên xwe dikir û şîretên xwe ji şagirtên xwe kêm nedikir. Carnan wî wiha li wan şîret dikir. Şagirtno, hêviya welatê min o. Ji bîr mekin, danûstendina dengbêjekî peyv û gotinê mîna danûstendina nêçîrvanekî û nêçîrê ye. Nêçîrvan divê hay ji rewşê û hal û hewalê dinê hebe. Şop hilde li şopê hûr be, xwe bide pey nêçîra xwe û wê bigire. Û gava ew nêçîrê digire, dilovanî û nefsbiçûkî jê kêm nebe. Dengbêjekî jî divê wiha be. Û hûn dizanin gelo nêçîrvanê herî yekta kî ye? Ew kes e ku dizane rêya nêçîrê ji ku dere û xwe bi wê rêyê digire û deri li benda nêçîrê disekine da ku nêçîr bi xwe were. Hûn divê xwe bigihînin vî katî. Hûn divê peyv û gotinê bibêjin bi hostayî da ku gotin bi xwe were ber we bi rêz û rêzdarî. Kêfa şagirtan pir ji ders û gotinên Evdal re dihat. Lê ji hemûyan pirtir kêfa Meyro û Bengîn dihat. Em ê niha dîsan vegerin ser çiyayê Sîpanê Xelatê û ji wir jî herin cem Meyro û Bengîn dildarên bextreş ên vê dinyayê. Şev. Agirê şeva çiyayê Sîpanê. Sîpanê Xelatê bilind e û serî bi mij û dûman e. Ew hevalê ewr û ezmanan, heyv û stêrkan e. Dengê ba û bahozê, baran û brûskê, rawir û teyrê, av û kahniyê û dengê evdayê li Zeynikê jê kêm nabe. Ew çiyayê destan û efsanan, hêlîna Xecê û Siyabendê û warê evdalê Zeynikê ye. Evdal, Gulê, Temo û hevalên wan, şagirtên Evdal û gelek kesên din li serê Sîpanê Xelatê li kêleka golê li doraliyê agirekî gur rûniştibûn. Derengê êvarê bû. Êvarê xwe diqulupan şevê. Ezman zelal, stêrk ronî bûn. Heyv dibiriqî û diçû ava. Dinya çîkî sayî bû. Şewqa agirê û stêrkan li golê dixist û ava golê pê dibiriqî. Dengên ku heval û hogirên Sîpanê Xelatê bûn bi dengê Evdal re yek dibûn. Li Evdal beyan bû, ew şev şeveke pîroz bû. Wê şevê wê tiştnî mezin, ecêbnî giran biqewimiyana. Jina Temo Zînê li ber welidandinê bû. Keser û kerba Evdal kel dabû. Xwendina qulingê bêpayan bûbû. Hejmara şênî û xelkê pir û pir zêde bûbû. Ji çiyayê Şengalê warê Meyro û Bengîn, dengbêj, nûçevan û xeberguhêz her bîskekê dihatin û xeberê nû dianîn û gulokên agirê serê Sîpanê Xelatê her ku diçû zêde dibû. Wê şevê wê tişt ne biqewimiya. Ji lewra Evdal nexwestibû li nav konê xwe yê reş rûne. Ew tevî civata xwe hilkişiyabû serê çiyê nav şeva reş. Civat û xelkê jî dabûn pey wî, ji konên xwe derketibûn, hilkişîbûn sipêtê çiyê, li wir, li kêleka golê, bi êzingan vê xistibûn agirekî germ û geş. Lê xelk ew çend pir bû ku ew mecbûr mabûn perekende rûnên û cihê cihê agir vêxînin. Li her alî xelk kom bi kom rûniştibû. Li spêdê çiyê û li her aliyê pal, qûntar û kendalên çiyê agir hatibû vêxistin û di nav şeva reş de çiya sor dikir. Meriv digot qey dilê çiyê hildavêt û ew hatibû xezebê. Wê rojê ji destê berbangê heta şevê bêyî ew kêlîkên kin ên xwarin û vexwarinê û çûn û hatina konê, Evdal her û her gotibû. Geh bi kilam û stran, geh bi tembûr û bilûr, geh bi qise û gotin. Evdal li rojê xwe yên kevn vegeriyabû û bûbû mîna berê. Awaz û dengê wî diherikî û dem, dewr û dewran da ber xwe. Sîpanê Xelatê bi serhildana dilê Evdal alan dida. Alana dengê Evdal ji çiyê xwe diguhezand hemû aliyên welêt. Şev hatibû, Evdal kulavên şivanan li ser milê wî li ber êgir rûniştibû û digot, Ez Evdal im, ez Evdal im. Ji ber neheqî û bêbextiya vê dinyayê ji kezeba xwe birîndar im. Di hekîm û doxtoran bînin ji bo her du çavan ez Evdal im, ez birîndar im, ez heval im. Şewqa agir li rûyê Evdal dixist û rûyê wî mîna dilê wî germ dibû. Rûyê Evdal sor dikir. Çavên wî yên nedîtî vekirî rûyê wî ber bi êgir bû. Wî dizanîbû dinya wî bi rengê tarî pêçayî bû û êzingên ber wî bi rengekî sor û xweş dişewitî. Wî dil dikir ku rengê sor zora rengê reş bibe û loma wî digot û digot. Ew pê dihesiya ku stêrk û çirûskên êgir diketin nav hev û sipêtê sîpanê xelatê û ezman bi hev re dibûn yek. Wî dixwest vê xweşiya dinê bidîta, wî dixwest bibîne. Bi çavan li dinê binêhre. Bi dû stranê re îcar bi gotin wî ji guhdarên xwe re got. Gelî guhdaran, şevê kirasê xwe yê reş avêtiye ser me. Agirê li ber me kirasê şevê dişewitîne. Hûn bîr bi tiştan dibine û dizanine, gava meriv nikaribe bi roniya çavan bibîne, hingê meriv dijî bi daxwaz, xwezî û hesretan e. Dîtina hilatina tavê hesreta min e. Lê şevê ez dîl girtime. Li ber çavê min her û her şev e. Şev şeveke dirêj, bêser û ber e, kirasê xwe bi ser min de kişandiye, ji min bi dûr nakeve. Ez stran davêjime ser siya dewranê, şaşiya dinyayê û lehîzvanên vê şaşiyê em merivan e. Reşa şevê ez xistime ser rê û rêwîtiyan e. Bi stranan ez digerime li nav gund û bajar û welatan e. Dinya ava ye, her kes bi aqilê xwe tê de şa ye. Şahiya min ziman û stranên kurdî ye. Şahiya min agirê dilê min û hûn xort û çelengên welatê me ne. Xweziya dilê min ew e ku agirê dilê min bişewitîne kirasê şevê tariya zindanan e. Evdal bi dengekî zîz û melûl dipeyivî. Hesret û qêrîna dilê wî dilê guhdaran dişewitand. Wî pir bi giranî û bi keser gotinên xwe digotin û dilorand. Hin jinên civatê hêdî hêdî digiriyan. Gulê jî li kêleka Evdal hêsirên çavan li ser hinarkan bêdeng dibaran. Evdal fam kir ku gula wî ya dilbirîn hêsir dirijand û gotina xwe dadiqurtand. Hingê Evdal bi destê gulê girt û gotina xwe lê vegerand. Mehrûmê gula min ê, dilsoza qewlê min ê. Megî, melovîne. Li ser rûyê xweş û sorhinarî hêsiran mebarîne. Ez ê li ser siûda xwe û qulingê û li ser siûda tavbanû û bengînê kilam û stranan bibêjime. Li jor Xuda kerîm e. Ev heft salê min temam e, ez kor bûme, min ji hekîm û doxtoran hêvî biriye, li hêviya quwet û hîkmeta sîpanê xelatê mame. Gula min ê, şîrhelalê, bila şîrê te li te helal be. Ka em binêrin dawiya me çawan dibe. Gulê destê Evdal Mirs da ew ramûsî li ser rûyê xwe gerand û hingê bi girîn li Evdal vegerand. Evdalo, mehrûmo, sebra ber dilê min o. Ez gulê me, gula xweşbiharê me. Ez bala xwe didimê Feleka Evdalê min paşiya hemûşkan wê kulek tê. Ez deng lê dikim dibêjimê, Felekê, tu qet xêrê nebînî, xêr bikî, xêr nebînî, çima tu Evdalê min ê lawê Zeynê diêşînî, nemerd û neçeyan bi wî dikenînî. De felek, sed car felek, ev bûne heft sal ez kil nadim ser çavên belek. Eger bûbûya li dinê biqewmiya min ê her du çavên xwe bi helalî û xweşî bi çavên Evdalê xwe re biguheriya. Evdalo, mehrûmo, bila dil bi dil be, cihê meriv zindana sar û tarî, xwarina meriv xwelî, balîva bin serê mirov kevir be. Heta ez hebim quwet terkî min neke ez ê li vir bim li cem te. Ez ê bi bîr bînim wan rojên me evîna min û te. Ji destê min çi hate ez ê bikime ku biguhere siûda te. Wê şevê her kesî pişta xwe dabû felekê oxira xwe dabû dinê. Dinya warê tevger, bûyer, guherîn û ecêbên giran bû. Her tişt lê diqewimî. Xelk li hêviya bûyer û guherînên dinê bû. Pêla xelkê rabû. Agirên ku ji sipêtê çiyayê Sîpanê Xelatê radibûn, welat ronî kiribû. Bê qêrîn û teşqele, bê lec û şer. Destê tenê şêrê zozanan be deng jê nayê. Ev gotina Evdal ji guh veguhezî bû guh û xelk pê rabûbû xwe li çiyayê Sîpanê girtibû. Bêdeng, bêpejn, bêwest û bêrawest. Bi germayiya dil. Hizra heş û heycana ruh. Di derengê wê şevê de Evdal loma ji şagirtên xwe re wiha digot, Şagirtno, dilgeşno, hûn dengê xelkê ne, hûn bendewarên ruhê wî, qasidên hîs û canê wî ne. Bilivînine, bilezînine, mîna min gotina do û pêr wergirine, gotina xwe lê zêde bikine, Li gora xwe biguherînîne û bi pêşerojê biguhezînîne. Hûn bi xwe biafirînîne, siûda merivan û halê bûyeran bikin kilam û stranane. Bila kêmaniya hunermendiyê tê de nîn be û ew lihevhatî bine. Li xelkê guhdarî bikine, pê eleqedar bine, bala xwe bidinê û wan seh bikine. Bi gotina xwe, bi rabûn û rûniştina xwe nerm bibine. Qedrê gotina xelkê bizanine. Li zexelî, xeletî û çewtiyên xwe mikur werine. Gotina xelkê mebirine, bînfireh û bi sebir bine. Xêr, fêde û siûda welat, xelk û zimanê xwe di ser her tiştî re bigirine. Derengê şevê gava zarok û xort ketibûn xewê û êdî bûk û zavayên nû çûbûn û ketibûn nav konên xwe û civata sipêtê sîpanê xelatê siz bûbû, hingê xebereke nû veguhezî civatê. Sê siwar zengû dabûn hespên xwe û heta qonax bînine ser çiyayê sîpanê xelatê nesekinîbûn. Ew ji çiyayê Şengalê hatibûn. Li gora xebera wan şopa Meyro û Bengîn digihîşte heta ber devê çem û newaleke çiyê û xelkê xwe dabû ser şopê. Lê wan nizanîbûn ka Meyro û Bengîn sax bûn yan ne sax. Xwendevanên bêhnfire û bi sebir. Niha wext hat. Em ê îcar bên cem Meyro, keça bextreş, bûka ciwan û bizanibin ka Meyro kî bû û çi pê qewimî bû. Meyro Siûda keça sêwî Meyro xirab bû. Gava ew hate dinê nivîsa eniya wê xirab hatibû nivîsîn. Meyro keçeke ermen bû. Bav û diya wê du gundiyên ermen bûn û li aliyê Serhedê bakurê welêt li gundekî ermenan dijiyan. Ew di halê xwe de bûn û haya wan ji dewrana dinê tune bû. Bi qasî bihustekê erdê wan hebû û pê bi zehmetî debara xwe dikirin. Ew li wir çend gundên ermenan bûn û li doraliyê wan gundên kurdan hebûn. Kurd û ermenan li hev dikirin, diçûn û dihatin ser hev û bi hev re merevatî û kirîvatî danîbûn. Dinya wan bi tenê gundên wan bû û ew jî bi qîma wan bû. Pariyekî nan, seriyekî pîvaz, kêfxweşî û şahiya wan bû. Wan ji kesekî tiştekî nedixwest û dua dikirin ku kesekî ji wan tiştekî nexwaze. Lê wan nizanîbû ku şûrê dewleta Osmanî ji kalan kişandîbû wê li ser serê wan hilawestîbû. Wan ji kesekî tiştekî nedixwest, lê dewleta Osmanî Alî wekî ji her kesî ji wan jî her tişt dixwest. Rojekê gava Osmanî û Ûrûs ketibûn nav şerekî dijwar, hilmê agirê xwe gihande wan gundan jî. Dewleta Osmanî li Ermenan jî hatibû xezebê. Li gora gotina dewletê, mafir Ermenan jî piştgirtî li Ûrisan dikir. Osmaniyan dek û dolab li serê Ermenan digerandin. Her kesî pê dizanîbû kîn, nefret û rika Osmaniyan bêhed û hudûd bû. Osmaniyan ew kêfxweşiya pariyekî nan û seriyekî pîvaz ji gundiyên Ermenan re pir dîtin û avêtin ser gundên wan, agir li wan barandin, mal û milkên wan hilweşandin û şewitandin, xortên wan kuştin, kal û pîrên wan nefî kirin pey heft welat û diwêlan, gundên wan bi erdê re yek kirin, talanên wan rakirin, pez û dewarê wan bi xwe re birin û tovê Ermenan qelandin. Welat dîsan ketibû nav nalîn û şînê. Di wan rojên reş de ji bo gerandina hin kar û şixulên Taharxanê, Evdal tevî çend aqilmend û qumandarên Taharxanê li bakurê welêt nêzîkî şer û tofanê bû. Gelek mele, şêx û axayên kurdan jî alîkarî li Osmaniyan dikirin û bi karê wan ê kirêt radibûn û ermen dikuştin. Ji ber ku ermen xaçperest bûn. Ol û dîn zora însaniyetê biribû. Evda li wan gundan digeriya û hewa li kurdan dikir û digot, Kurdno, qasid bê zewal e, ez dengbêjê xelkê me, mekine ermenan nekujine. Ermen pismam û cîranên me ne. Guh medinê xedar û mêrkuj bênan û xwên e. Bêbextî li ermenan mekine, bêbextî ne karê camêran e. Lê di nav wî agirê lec û şerê de Evdal nikarîbû dengê xwe bi kesî bigihanda û ji destê wî ji gotinê pê ve ti tişt nedihat. Rojekê çaxa ew li gundekî bûbû mêvan, wî bihîst ku çend gundiyên wî gundî çar zarokên ermen ji mirinê xilas kirine û ew anîne gund û veşartine. Gundiyan zarok nêzîkê gundekî ermenan di nav daristanekê de dîtibûn. Zarok li dora miriyekê rûniştibûn û dikirine qêrîn. Welê xuyê bû mirî gundiyekî ermen bû û wî zarok bi daristanê gihandibûn û li wir ji ber birînên xwe miribû. Gava Evdal hebûna zarokan bihîst wî xwest wan bibîne. Zarok çar bûn, sisê law yek keç. Emrê wan di navbera du û çar salan de bû. Ew xweşik û şêrîn bûn. Haya wan ji xezeba Osmaniyan, tofana qirbûna Ermenan, siûda bav û diyên wan nîn bû. Dilê merivan bi wan dişewitî. Gunehê Evdal pir bi wan hat. Çi sûc û gunehê wan zarokan hebû? Çima bayê felekê li ber guhê wan ketibû? Evdal bi dûr û dirêjî li wan nêrî. Yek ji yekî xweştir bû. Lê xweşa hemûyan keçik bû. Rûyê wê ronî, hinarkên wê sor bûn. Porê wê dirêj û zer, endam û awirê wê rind bû. Li serê kincên tenik û qirêj.